Mijar mijara ê vegerê ye. Panelîla me bi navê Veger destpêkê an jî destpêkê veger û li dawiyê veger e. Li gorî hevdîtinên me em wek lîkolenêr meydanî bi kesên me yê goçberên Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn ev bû çar sal in wek rêxistina pêl em binpêkirinên wan tomar dikin. Gelek Yanî em dibêjin rûpelên wan di nav destê me de hene, şahîdên wan dest nav destê me de hene. Ev dema ku ji rejîma Esed ve ketiye û heyanê rojê îro ve vegerek çêdibe di zêdetir li herêma Efrînê û di nav koçberan de vegerekî bi tenê û daxwaza her goçberekî vegerê ciwarê xwe. Em dibînin li her cihekî em bibêjin li Deraa, li Hesekê bibûrînin li Hemeyê vedigerin, vedigerin cihê warê xwe kesên ku di Efrînê di Efrînê de. Lê ema Efrînî nikare vegerê bi tenê bi serê xwe tenê xwe vedigerê. Ev yek jî rastî binpêkirinê wan tên, rastî Yanî zehmetiyan tê. Ê li gorayî vê hevdîtinê di navberê Qesed û hikûmeta Şamê de li hevkirinê wan em dixwazin ka gihîştin kîjan astî, ka heyanî kengî wê dan û istandin bibin. Bi hev jî hev yek jî ev kongrê me an jî ev komcivîna me jî li ser vê daxwaza koçberan e. Em dixwazin dengên koçbera bigihînin cihên ku Cihên em bibêjin wek xweseriyê, em bibêjin cihên Eleqedar. Eleqedar yanî. Ji ber wê jî îro wek partiyên siyasî li vir hazir in, amade ne. Em bibêjin Kombenda Efrîn û ê Serêkaniyê ev jî rolekî wan ê girîng û mezin di yanî di bi mijûlbûna wan bi koçberan re gelek e. Her wiha ji Kesên koçber jî li hazir ne. Dengên wan em bigihîjin wan, daxwazan wan em bigihîjin rayên giştî ka çawa dixwazin vegerin, dipirsin ka em ê çawa vegerin. Heyanî ku em bigihîjin dawîkê bi bersivikê bidin. A niha meselen di penala me de belkî me jî dît koçberekî rabî got çima ewqasî hol girîng e, mijara holê ewqasî li gel xweseriyê girîng e. Çima em wek Ên Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî, Girê Spî heya bîr hatiye bîrkirin yanî. Yanî ew dixwazin dengê xwe bigihînin Qesedê, bigihînin xweseriyê, bigihînin eleqata, bigihînin cihên hiqûqî. Her wiha li kêlekî wê jî hiqûqnasên me hene. Hiqûqnasên li gorayê vegerê wek dibêjin bi erebî dibe el-ewd el-emîn yanî rê û rêbazên vegerê çawa ne, dibê çawa vegerin. Yanî mafê her kesekî heye, malê we hatiye windakirin, kesên hatine kuştin heye, mafê wan em ê çawa vegerînin. Di vê penalê de em ê bigihîjin vên armanca. Li dawî em ê bigihînin pîşniyar û li ser wê esasî em ê dîsa karê xwe berdewam bikin wê veger bê.